Silav û rêz temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Em îro dîsa li pêşberî we ne bi mijareke nû em ê dîsa li pêşberî we bin. Hevalno hûn jî bi xêr hatin. Xêr be. Hûn çawa ne? Baş. Çawa ye mamoste? Baş Xwedê we razî be. Hûn ji bo dersa Kurdî ji bo Kurdî hîn dibim hûn amade ne? Belê em amade ne. Ser çava. Belê em di dersa borî de em li ser çi sekinî bûn? Li ser dema borî bi sekinî bûn. Em îro jî li ser dema bê an jî li dema pêşerojê em ê bisekinin. Me got ev jî zemanekî ku pir tê bikar anî. Yanî malûma zaten zeman hemî tev de em bêjin bi giştî sê dem in. Dema em bêjin borî, dema niha û dema bê yan pêşerojê sê zeman hene. Lê tirî îdî hûrguliyê wa cana dibin neh dehek. Belê me got çi? Dema dema bê an jî dibêjin dema dê bê. Belê an jî em karin bêjin pêşeroj. Pêşeroj. Ez dixwazim pêşeroj we bipirsim. Pêşeroj kerem ke? Gelecek. Gelecek ne? Em ê jî binivîsin. Pêşeroj bêjin çi? Gelecek. Lê ez dixwazim vê jî bêjim, çikî di vê de jî tengasî heye. Hinek jê dibêjin pêşeroj ji bo di zemanê pêşiya me yanî berî me divê gelek were bikaranîn. Yanî ev jî em karin bêjim tevlîheviyek di vir de heye. Lê em ez karim dîsa bêjim ji belkî 70% 80 an jî not çêtir wek gelecek yanî ji bo dema pêşiya me bikar tînin. Lê belê dîsa ev tevlîheviyek heye ku hinek jê ji bo paşerojê bikar tînin. Yani paşeroj û pêşeroj piçikî mixabin pirsgirêk nava de heye tevlîheviyek heye. Em wê jî binivîsin. Paşeroj ev jî çi ye me got geçmiş bi tirkî. Ji ber çi ev tevlîhevî çêbûye? Malûm e pêş di maneyê wê hene. Yanî em dibêjin di wextê pêşiyê de. Wextê pêşî kengî ye? Yanî li gora emrê dinyayê tu bifikirê, mesela pêşiya emrê me kengî ye? Wextê me ji nû Xwedê de ye. Yanî em bêjin weke bê geçmiş bi tirkî ne weye. Ji ber wê yekê yanî û carna jî em dibêjin li pêşiya me. Yanî em em weke ku alî em binerin Em bêjin li pêşiya me, em malûm e dema pêşî an jî gelecek li pêşiya me ye. Ne weye? Hem ew pêş û hem jî zemanê pêş piçikî tevlî hev bûye. Ji ber wê yekê paşeroj û pêşeroj mixabin piçikî tevlî hev bûne lê dîsa ez dikarim bêjim bi giştî ji bo gelecek bi kar tînin. Belê me got dema bê an jî dema dê bê yanî bi tirkî em dibêjin çi? Gelecek zaman. Gelecek zaman. Dema bê. Belê. Di vir de em karin bêjin çi cudatî heye? Dê an jî ê heye pêvek heye. Pêşî em bêjin çi? Em bêjin kirde heye. Kirde me gotibû çi? Özne. Piştre em dibêjin lêkerek heye. Lêker û piştî vê re gelek cara bi pêveka bi heye ama ne ferz e carna jê jî tune ye û piştre em dibêjin çi qertafê şexsan e. Na na me xelet kir biborin me li vê derê çi ji bîr kir me qertaf an jî pêvek me ji bîr kir bêjin çi pêvek. Pêveke dema bê. Belê. Û me got piştre me got çi? Me got bi gelek cara tê û lêker. Belê. Me got çi? Em ê kirdeyê binivîsin. Me got kirde çi bû? Özne. Ez ê. Kirde ez. Ne weye? Ez, tu, ew, em, hûn, ewan. Piştî wê re pêvek çi ye? Ê ye. Ê. Ez ê. Ez ê. An jî em karin bêjin dê an jî wê. Yanî ev her sê jî têne bikaranîn. Yanî piranî jî exlebe jî di di em bêjin zimanê devkî de di zimanê rojane de çêtir ê tê bikaranîn malûm e belkî rehettir e. Ji ber ku ziman her wextî ya hêsanî ya rehet bikar tîne tercîh dike. Belê piştî re jî me got lêkerek. Mesela em bêjin çi ez ê. Em wekî dî em karin çi bikin? Em karin bireserekê yanî nesneyekê jî bikar bînin. Ew keyfa me ye. Mesela ez ê goşt bi bikelînim. Belê. Me got çi? Ez ê goşt bikelînim. Goşt çi ye? Et. Goşt et. Ne fiil, nav, ne? Kelandin. Erê kelandin. Erê bi kurmancî em dibêjin. Ha em wê jî binivîsin. Kelandin. Kelandin çi ye? Kaynatmak. Haşlamak. Haşlamak. Belkî çêtir çê bibe. Haşlamak. Haşlamak. Belê. Mesela bêjin em sê çar em bêjin renga em goşt dixwin ne weya. Mesela dikelînin, kelandin me got nav avê de. Ne. Nav avê de ku te bibirêjê te em bêjin te çê bikî em dibêjin kelandin. Wextê nav rûn de bê, nav yaxê de bê em dibêjin qelandin. Ne. Heta ku nav rûnê bi xwe de bê em dibêjin çê dibe em dibêjin çi em dibêjin qelî. Ne, mesela ez wê jî binivîsim qelî. Qelî qawurma. Belê. Yani ev jî nav Kurdê me de em karin bêjin kevneşopiyeke ne weye Kurdê me axlebe serê zivistanê yê ku biçikî em bêjin rewşa we debara we baş bê ji xwe re goşt diqelînin weke qeliyê em bêjin dicemidê hişk dibe û ji xwe re zivistanî hêdî hêdî dixwin. Ne Hesen? Mamoste hêla me jî dibêje qewir. Qewir. Çikî baskî tirka be. Qewirme. Erê. Yani bawer ke hûn nêzîkî tirka bûne ne weye. Hûn ji kurdîtiyê jî tam nederketine û nebûne tam tirk jî nebû qewirme jî nebû qelî jî wek qewir. Nabe. Belê. Em dibêjin çi qelî. Yani ji qelandinê tê ne weye. Mesela em dibêjin va petatan biqelîne. Ne weye yani qelandin çi ye? Nav rûn de, nav yaxê de lê xwe tê ku nav avê de bê em dibêjin bikelîne an jî kelandiye. Belê wekî dî ku li li ser êgir bê em dibêjin çi? Em dibêjin biraştiye, biraştin. Ne Hesen? Biraştin yani li ser agir weke bê em mangal an jî közleme dibêjin. Belê me got çi? Me got ez ê goşt Bikelînim. Kengî? Li pêşiya me ye. Hê min çê nekiriye. Niha jî ez çê nakim. Hê min dest pê nekiriye. Ama piştî dema niha, piştî vî wextî ez ê dest pê bikim. Ez ê goşt bikelînim. Tu yê tu yê goşt bikelînî. Belê, li vê dirê ez dixwazim hûn vê dîqet li vê bikin. Mesela em karin bêjin tu yê goşt biqelînî û ji dê li vê em karin bêjin tê. Yani carna jî ev tu yê bi heve tê girêdan, peve dibe, dibe tê. Mesela tê herî. Yani gidecek misin? Ne. Tê bixwî, yiyecek misin? Yani em nabêjin tu yê, em dirêj nakin, em hêsanî, em kurt dibêjin, em dibêjin tê. Yani ev Tevkî wer dibe, Belê, belê di nivîsandinê de jî ez karim bêjin tê bikaranîn, di nivîsandinê jî de tê bikaranîn, lê belê yanî kevniya wê ev e. Yani jî rastiya kevin ev e. Em karim bêjin beriya 500 salî jî ev hatiye bikaranîn, ez ê mînakekê jî bidim înşellah. Belê. Piştre me got ez, tu, ew. Em dibêjin çi? Ew ê, ew ê. Goşt bikelîne. Bikelîne. Me got ew ew ê me got ji tirî me dê jî gotibû em dikarin bêjin ew dê. Mamoste va pêva va pêvakana li henda hev tê nivîsandin an jî na. Çawa? Xwezinda kirekê kirdê. Mesela wextê ku kirdê wextê ku ev bê tê pê ve binivîsê. Lê belê wextê ku dê bê tê cuda dinivîsê. An jî wê bê tê mesela em dibêjin Ehmed wê were mala me. Ehmed wê were mala me. An jî Ehmed dê bê mala me. Yani wextê ku te dê û wê bikaranîn em cuda dinivîsin lê ku tenê ê bê em bi kirdeyê ve dinivîsin. Mesela ew ê bê, ez ê bêm, vî şeklî. Belê, me piştre got çi? Em, em ê, em ê goşt bikelînin. Hûn ê. Goşt bikelînin. Temaşevanê me temaşevanê temaşevanê me belkî ne kişî xerîb hatî ne. Goşt kelandin. Belkî belkî bêjin qey birçî bûne. Dilê we çê goşt. Ne me? Ku dilê we çê goşt heye? Dibe jî. Yani em karin bêjin jiyan jiyana Kurda de cihê goşt gelekî muhîm e, gelekî girîng e. Ne me? Yani em karin bêjin ku goşt nexwin Kurd wê xwarinê hesîb nakin ne? Yani ku diçê mêvandariyekê. Têr nabin. He, ku çiqa xwarina xwe jî bê ku goşt nav de nebe em bêjin weke ku bê qedrê me negirtine ne me? Belê. Ji ber wê yekê belkî temaşevanê me jî bêjin qey birçî bûne. Qasî hê birçî nebûne ne? Belê me got hûnê goşt bikelînin piştre ew ê yanî ya zê ya pirane û ya tekane jî gelek caran weke hev tê gotin tenê di lêkerê de belî dibê. Mesela ew ê goşt bikelînin. Bikelînin. Em ji vê dirê zanin ku ev pirane ye. Ne weye? Yanî ne o ye onlar tirkî. Ew ê goşt bikelînin. Belê, me got çi ez ê mînakekê ez dixwazim bidim. Ez vê dirê jê bibim tiştek nabe ne? Me nivîsî ev der. Belê. Helbestvanekî me hêja gotiye çi? Gotiye eve emrê eve emrê te 40 sal e. 40 sal e. Te ne milke te ne milke ne pertal e. Xwelî li ser te. Qebir male. Deka tê kengê peyda kî. Kê nivîsandiye? Helbestvanê hêja, alimê hêja Seyid Eliyê Findikî rehma Xwedê lê be wî nivîsandiye ev malik. Gotiye çi? Gotiye eva emrê te 40 sal e. Yanî te hatiye 40 saliya xwe. Te 40 sal em bêjin emir derbas kiriye. Te ne milk e ne pertal e. Wî ne mal û milkê te heye û ne em bêjin pertal em karin bêjin ji bo hinek caw ji bo çeşîdekî qumaş hatiye bikaranîn an jî belkî ji bo cila kinca hatiye bikaranîn. Te ne milk e ne pertal yanê ti mal û milkê te tiştekî te li vê dinyayê ku tu em bêjin pê maldar bê tune ye. Xwelî li ser te qebir mal e. Xwelî li ser te çi ye mana vê? Xwelî Yazıklar olsun. Yazıklar olsun belê em karin bêjin. Çikî hêdî ke Hesen çikû ev zilamekê hêja ye rehma Xwedê lê be. Xwelî em bêjin çi? Tirkî kül. Kül. Lê belê di Kurdî de maneyeke vê mecazî heye ne yani em bêjin filan kes xwelî li serê xwe kir. Yani em bêjin weke te gotî tiştê nebaş hatine serê wî weke ku bê mixabin jê re ne weye. An jî dibê xwelî li te. Yani jî em dibêjin xwelî sero ne weye em zehf dibêjin. Li vê derê ji ber ku wezin xira nebe ev li yani ev nakê çawa kiriye xwariye, qut kiriye. Gotiye çi xwelî li ser te qebir mal e, yanî mala me eslî çi ye? Gotiye qebr e, tirb e, qebristan e. Deka tê kengî peyda kî? Li vê derê kîjan heye? Peyda, peydakirin zanî çi ye? Yaratmak. Peydakirin. Yapmaktır mı? Meydana bulmak getirmek. diyelim. Bulmak. Ne? Em karin bêjin bulmak. An jî elde etmek, peydekirin. Me na em bêjin mesela divê em filan tiştî peyda bikin. Yanî em ji xwe re bibînin. Belê, gotiye çi? Deka tu yê kengê peyda kê, ji bedêla tu yê gotiye çi? Deka tê kengî peyda kê, tê bikaraniye. Dirêj nekiriye, ne gotiye tu yê. Ne weye Hesen? Yanî derî me got ma hema em tenê bi devkî dibêjin na, di nivîskî de jî hatiye bikaranîn. Gelekî Xweşik jî lê hatiye. Ez vê jî jê dibim. Ez mînaka dî ji we re bêjim, binivîsim. Yani li vê dirê çi heye? Em karin bêjin ji bo dema bê, dema pêşerojê gotiye ne weye. Tê kengî peyda ke yani piştî niha. Gotiye çi? Ne ez şeyx im, ne ez şeyx im ku weazêk im. Ne maldar im. Ne maldar im ku xêrê kim. Du sê beyta ez ê çêkim. Ji xeyrî vê ji xeynî vê an jî ji xeyrî her du şekla jî karin bêjin ji xeyrî vê ji min nayê. Belê gotiye çi ne ez şêxim ku we'za kim gotiye yanî ez ne şêxim ji we re we'za bikim şîreta bikim ne maldar im ku xêrê kim Ez ne yekî zengîn im. Maldar çi ye? Zengin. Maldar. Varlıklı. Zengîn an jî varlıklı. Belê maldar. Ne maldar im ku xêrê kim. Yanî perê min tune ne mal û milkê min zêde nîne ku ez xêra bi zêde bikim. Du sê beyta ez ê çêkim. Beyt an jî malik em dibêjin. Dörtlük. Beyt eslê xwe bi erebî ye. Tirkî jî dibêjin beyt. Yanî dirêz helbestê ku dirêza hatibine nivîsandin em ji ware dibêjin beyt. Bi erebî dibêjin beyt. Kurmancî jî hem gotine beyt hem jî dibêjin malik. Bi her du şekla jî tê gotin. Du sê beyta ez ê çêkim. Yanî dibê ez ê dîsê malika dîsê helbesta wer binivîsim ji xeyrî vê ji min nayê. Yanî tiştekî dî ji min nayê di vê mijarê de. Belê. Ez dixwazim ji we bipirsim li vê derê kîjan dema bê hatiye bikaranîn an jî di kîjan peyvê de kerem ke. Du sê beyta ez ê çêkim. Ez ê çêkim belê aferim. Me got çi du sê beyta ez ê çêkim an jî çê bikim kengî piştî niha yanî dema bê di pêşerojê de wekî dî em karin bêjin Ew di va derê dî de tune ne, li vê derê bi kar aniye. Îdî weke me gotî ez dê çêkim, ez ê çêkim vê her du şekla jî tê bikaranîn. Lê ez dê çêkim ew qasî belkî di dema niha de zêde nayê bikar anîn. Ama ku tu li em bêjin metnê tekstê kevin binerê dê jî gelekî hatiye bikaranîn. Belê. Ez yeke dî jî binivîsim. Ne. Bêjin. Heçî hevser bidî nefsê. Muheqeq Ew kesê bitehsê ew ê paşî ew ê paşî biçe hepsê kîjan hepsê belê hepsa reşû tarî. Belê hepse reşû tarî. Belê ev jî dîsa rehma Xwedê me ji dîwana Melayê Cizîrî şey estağfirullah me ji dîwana Seyd Elî Findikî me girtiye. Dibê heçî hevser bidî nefsê hevser hûn zanin çi? Atın üstüne. Hevser. Tirkî dibêjin çi? Dîzgîn. Gerim bêjin. Tasma an jî. Tasma çêtir jê ku çikare dibêjin. Em bêjin dîzgîn. Yani ewa ku em bêjin serê hesp pê digirin. Belê da ji bo ku hesp li gor em bêjin keyfa xwe neçê. Hevser, heçî hevser bidî nefsê ew ê ku hevserê xwe bixê destê nefsê de. Muheqeq ew kesê bi tehsê li vê derê bi heye lê ji ber ku wezin lev werê ew bi xwarine ev jî ji ber wê xistine wir de. Ew kesê bi tehsê, tehsandin tehsandin çi ye? Em dibêjin çi? Qaymak. Qaymak. Yani em hem dibêjin bi tehsê hem jî dibêjin bi şemitê. Ne şemitandin jî bi kar tînin. Mesela dibêjin lingê min şemitî. Yani ayağım kaydı. Belê. Belê. Sabun heye. Ew ê paşî biçe hepsê. Ew ê ku em bêjin hevsarê xwe bixê destê nefsê de di dawiyê de ew ê bişemitê û herê hepsê. Belê hepsa reş û tarî. Li vê derê em karin bêjin hem mecazî û hem jî di heqîqeta wê de jî heye ew însanê ku li gor keyfa xwe, li gor nefsa xwe ji derkevê rê wê çawa bê wê bikeve hepseke reş û tarî de û em karin bêjin ji bo axretê jî bi kar aniye. Belê li ku dirê em bêjin dema bê heye? Ew ê paşî biçe hepsê. Ew ê paşî biçe hepsê. Ew ê an jî ew dê paşî biçe hepsê ji bo dema pêşiya me hatiye bikar anîn. Belê bêqey mijara me xilas bû ne? Tiştekî hûn bipirsin heye ji vê mijarê? Na mamoste. Belê em ê di dersekê de înşallah dîsa berdewam bikin. Belê temaşevanê hêja îro jî em gihane dawiya Kurdî hîn dibim. Heta bernameyeke dî dîsa înşallah em ê li pêşberî we bin. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.